Mebesta me ji komkirina van îmzayan ku miletê me muşarik be, miletê me muşarik be ji bo zanibe ku dengê xwe dide ew wefdê Kurdî ku diçe Cinêv mufawede dike ji bo parastina mafê gelê Kurd li Sûriye ev piştgirê weke şexs weke Kurd ji bo wî wefdê ku wî temsîl dike li wê derê. Hedef ji me ew e û adî jî em hemû xelkê xwe hestê bidin wan ku Encûmena Niştimaniya Kurdî nama wan hildigire, nama wan digîne ser astê navnetewî. Eno heqekî me jî heye, em Kurd in, em gelek penaber bûne û em gelekî em çol û bêlana ketine û gelekî em gelek dengê xwe digihînin çi dewleta heyî ku vî ewê me rabê, vî ewê me homerê me rabê, eno em penaberê me bes çol û bêlana bikevin. Û em gelekî gelek sopasiya veqa insana xwîşk û bira dikin. Em gelekî îro keyfxweş in. Eno bi milyonekî Sûrî sewta xwe dane, yê me bibe du milyon jî. Ez dibînim wekû xelkek ji vî miletî rojeke dîrokî ye. Weke rojeke dîrokî tê hesibandin. Ez ji weke vî miletî xwe şehnaz dibînim. Tê de tê de beşdar dibim. Hêvî wê rojê sekinî bim ino roja dewleta kurdî bê elankirin û em jî tê de mişareke bibin wekî vê rojê.